Ne jî zû ve te raştiye kemîrê, rast e? Û carna tu nizanî wêneya çi bigirê, rast e? Û te kamîre heye jî yan jî telîfonekî baş di destê te de heye, rast e? Hela war cem birê xwe ez ê te re alîkar bim, tu nas bikê cureyê wêneya çi ne. Wêne gelek cureyên xwe hene û her yek branşek e û her yek dersek li hal jê re divê. Ez hêdî ka tu sax im ya lez îstexlim? Gelek rexne ji min hatin ku tu gelek lez îstexlim. Ne? Lê ez ê niha çend cureyên wênegirtinê yên sereke ji te re bêjim. Yek, Portrê. Wêneyê wî camîrê dêne di orta kadir de û bila fokes li ser çavê wî be. Gelek giring e ev tişt. Û hewl bide ku lensê te û çavê wî di yek astî de bin. Yani ne wilo ne wilo. Di du, Silawet. Dibe ku ev nav li ser te nû bê. Dema kesayet li pêşiya ronahiyekî bê, mînak wek roj, lê tu ronahî li ser wî nebe, ew wekî xeyalekî diyar dibe. Sisê, Dawet. Wek ji van reşko. Yanî bûyerekî kêfxweşî bê. Bila wêneyên te rastî bin. Kêfxweşiya wan diyar bike. Kenê wan, dîlana wan, dînatiya wan. Yanî meselen meselen dema zava hildidin jorê. Yani dema kesekî wêneya te bibînê bera bêjê. Wallah te nan xal. Hela yekî dij bir bikilo qurban. Ebra التصوير التجريدي. Ev ya hebkî melimtî jê divê xal. Tiştin hene li ber çavê te ne, sen de görmüyorsun. Lê ne her kes dibînê. Ev cure dihêlê ku lêpirsîn di mejiyê temaşevan de çêbibe. Dihêlê ku xeyalê wî fireh bibe. 5. Marketing. Wênegirtin ji bo reklam. Ev cure taybet ji bo ku tu wêneyên berhema bigirê, muntecat. Ji bo firotanê, pêwîst e di derbarê ronahiyê de tu zana bî. Da ku tu bikarî hunera xwe hemû diyar bikî di wê wêneyê de. 6 û ya xweş, rojnamegerî. Ez dizanim tu ji vê cureyê gelekî hez dikî. Lîdalik ya Zemîlil Ezîz. Ev cure gelek girîng e ku tu rastiya vê bûyerê bigire 100% rastî. Yani ne rast û ne çep, dorekê here. Yanî bûyer çi ye ew e. Hewl bide bila her tişt zelal be. Kî ye, çi ye, çawa, kengî, çima û li kur. Yanî ê ku li wêneya te binere divê fêhm bike çi heye. Bi rastî ev cure gelekî kûr û dûr e û bi halê xwe gelek ders jê re dibe. Ji bona wê yekê di komenta de ji min re bêje gelo em di dersa bê de behsa çi bikin bi firehî yan jî hûn bixwazin ez bikim wek rêze xelek û li pey hev şirove bikim. Ji min re bêje û ez bi we re me.